Em Kurdên navdar ser bilind û efrazin. Xewa me nayê li newalê Kurd di keyd û bendan ranazin. Em Kurên Selahadîn, Erdeşîr, Kêykawus û Xesro, çima ji dijmin re tev dergevan û cilwazin. Bi şermek û leşkirak me bixwin û em ê çîrvan. Kêdiye konê çîra qirakê kertel û kelbazin. Şêr mi zencîr girê dayî bin destê dijmin mane bes. Serbestî bi zor dixwazin, bin destî tucar nexwazin. Azadî û serbestî û berxwedarî li cihan tev pêşketine ev ji me re her û her daxwazin. Em dostê her miletî û dijminê kulîdarin bes. Pêkhatîne ji bo şer lê çi bikin bêçek û nasazin. Genasê Dêrsim û Agirî û Barzan û Sordaşin em. Bermayê Mad û Sobar û hem xakê Qewqazin. Qehremanê milletê Kurd tevkar kerdin û cotkarin. Dijminê koledar û dost û hevalên azadî xwazin. Lê ku weşa nedin xwe û nebin yekseras Kurd. Zencîr nayê şikandin tucar, ne bi gilî û ne bi gazin. Xwe veweşêne ey qehreman, Kurd wek şêr û gernas. Gu bi dêre azadî xwaz, li her derê bi qîr û awazin. Dijmin çi dûr çi nêzik, ey milletê Kurd. Li her derê meyzeke wek hevin, pîvaz pîvazin.